Xîreta geleke. Şikandî ya zor desta. Ji eslê çandeke. Azad dike welata. Ji axir eşqeke. Botan Serhed û Xersa. Keda destê rêçeke. Li çiyayê Zagrosan tevnan û swîneke. Amed Dersim Tolhildan li warê Argeçe. Li çiyayê Zagrosan tevnan û swîneke. Amed Dersim Tolhildan li warê Argeçe. Ji navenda nûçeyan Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 15 Mijdarê 2023 çarşem li Brukselê saet 8 li Amedê 10 guhdarên hêja min nûçeyên serê sibê pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Endamê Rêxistina Efûyê Ella Selame got, Azadiya Rêber Ocalan dê aştiyê li herêmê pêk bîne. Serokê Berê Dadgeha Misrê û Serokê Meclisa Rêveberiyê ya Mala Edaletê ya Parêzgeriya Navnetewî û Endamê Rêxistina Efûyê ya Navnetewî Ella Selame yek ji wan kesan e tevlî pêngava Ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî bû. Ev pêngav dehê Cotmeha 2023 ji aliyê dostên gelê Kurd ve dest pê kir. Li 74 navendan daxuyanî hate dayîn. Gelek siyasetmedar, hiqûqnas, akademîsyen, filozof, parlamenter, nivîskar, rewşenbîr beşdar bûn bal kişandin ser girîngiya azadiyê Rêber Apo. Endamê Rêxistina Efûyê ya Navnetewî û Serokê berê yê Dadgeha Misrê, Ela Selame li ser azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û rola wî vê nirxandinê kir. Pêngava cîhanî ya ji bo Rêber Ocalan bandoreke mezin di aliyê siyasî de çêkir, li seranserê cîhanê gelek navend tevlî bûn. Ev yek jî ev yek yek ji rêbazên zextkirinê ji bo pêkanîna azadiya Rêber Ocalan e. Çareseriya pirsgirêka Kurd bi azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan ve girêdayî ye û ev pêngav dê encamên baş çêke. Ev pêngav wê zextekê mezintir li dewletên berpirs bike. Di encamê de azadê fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan pêk were ku ew yek jî dê aştiya Rojhilata Navîn pêk bîne. Gelek KCK Seyîd Riza û hevalên wî bi bîranê hevserokatiya Konserê Birakuma Civakê Kurdistan KCK'ê Seyîd Riza û hevalên wî di salvegera wan de bi daxuyanek bi bîranî wiha got, Seyîd Riza û hevalên wî ji bo rawestandina êrîşan û çareserkirina pirsgirêkan çûn Xarbetê. Lê di 15 Mijdara 1997 de ji aliyê dewleta Tirk ve di çerçoveya Tevgera Dêrsimê de bi komplekê hatin girtin û dardekirin. Paşê heta salên 1928 an li Dêrsimê komkujiyên mezin û hovane kirin. Bi deh hezaran Kurd bi çek, sungû û gazên kîmyewî qetil kirin. Kecekê dewleta Tirk û yên komkujiya Dêrsimê pêk anîne şermezar kir wiha got, Gelê Kurd tu caran komkujiya Dêrsimê ji bîr nake. Wê teqez hesabê van komkujiyan ji dewleta qirker û mêtinger bipirse. Komkujiya Dêrsimê yek ji dehan komkujiyên li Tirkiyê hatine kirine. Dewleta Tirk bi van komkujiyan xwest Kurdan tune bike. Ji ber ku gelê Kurd dest ji nasname, ziman, çand û nirxên xwe berneda ev komkujî kirin. Gelê Kurd hatiye înkarkirin û mafên wan ên rewa û demokratîk ên gelbûn û nenetewebûnê nehatine naskirin. Ziman, nasname û çanda gelê Kurd qedexe kirin û Tirkbûn li ser ferz kirin. Gelê Kurd li ber vê yekê rabû. Bersiva dewletê jî bûye komkujî û qirkirin. Tiştên li Dêrsimê û li deverên din hatine kirin ev bûn. Mixabin, rastê dîrokî ya sedsalan bi êşekê wiha re derbas bûye. Heta ev rastî neyê dîtin û rûberûyê wê neyên, Tu nirxandin û xwestek ne rast in û wê cihê xwe negire. Eger li Tirkiyê guhertin çêbe, ber bi demokratîk vê demokratîkbûnê ve biçe, ev yek tenê bi hesabdayîna komkujiyên li ser gelê Kurd, bi taybetî komkujiya Dêrsimê, bi terekandina zîhniyeta înkarê, bi eşkere û wêrekî parastin û naskirina mafên demokratîk ên gelê Kurd dibe. Riya demokratîkbûna Tirkiye û Rojhilata Navîn jî di vir de ye. Kecekî herî dawî got, pkk kevneşopiya berxwedana Seyîd Riza û Şêx Seîdan veguherand xetekê bê navber ya tekoşînê gelê Kurd ji nû ve vejand. Gelê Kurd bi bi berxwedan û tekoşînê armanca xwe ya ji bo jiyaneke azad, Rêberê azad û welatê azad bi hesreta wê ye teqez pêk bîne. Bi pêkanîna vê jî Wê hesabê dîrokî ji dijminê kujer bipirse. Bilin berê xwe bidin Şengalê cenazeyê şervanên YBŞ'ê Argeş û Berxwedan bi merasîmekê hatin veşartin. Şervanên YBŞ'ê Argeş, Feqîr û Berxwedan Şingalî doh di êrîşa Hewayê dewleta Tirk a dagirker de li Sinûnê şehîd bûn. Girseya gel cenazeyên şehîdan bi karwanekê wesayîtan birin goristana Şehîd Berxwedan û Dilgeş. Piştî rêzgirtinê li ser navê fermandarê YBJ'ê Qendîl Qîranê axivî wiha got, Di salvegera rizgarkirina Şingalê de her du hevalên me bûne armanca êrîşan armanca êrîşan. Lê çiqas êrîş li ser me çêbin jî em ê tu carî Paş de gava naavêjin. Her şervanekî YBŞ'ê ji bo civaka xwe fedayî ye. Em ê tola şehîdên xwe hilînin, xaka pîroz û gelê xwe biparêzin. Li ser nave saziya malbatê şehîdan Heywa Feqîr jî axivî wiha got, Bila dijmin baş zanibe ku em ê berxwedana xwe bidomînin. Em ê ew ê nikaribin êzdiyan bitirsînin. Ji bo em xewn û xeyalê şehîdan pêk bînin, em ê têkoşîna xwe xurt bikin. Li ser navê malbata şehîd Argeş jî Xelef Sîncar axivî wiha got, Armanca dijmin a esasî ew e. Civaka Êzîdî tune bikin. Lê em tune nabin, em ê timî li pey doza şehîdan bin û xaka pîroz biparêzin. Piştî axaftinan cenazeyê şehîdan hatin veşartin. Belê xelkê Şengal lê li dijî êrîşên dewleta Tirk meşiyan piştî şehadeta Argêş Feqîr û berxwedan Şingalî yên di êrîşa Sinûnê de xelkê Şingalê rabûn ser xwe. Şervanên Yekînên Berxwedana Şengalê Argêş û berxwedan li Sinûnê di êrîşa 13 Mijdarê ya balafirên dewleta Tirk de şehîd bûn. Piştî merasîma oxirkirina şehîdan gel berê xwe da cihê ku her du şervan lê şehîd bûn, bê navber dirûşmên Bimre xiyanet, şehîd namirin berz kirin. Gel ji bo her du cangoriyan mûm vêxistin û paşê li ser navê Meclisa Xwesîriya Demokratîk a Şingalê Naîf Şemo axivî wiha got, Dagirker ji bo êzdî Venegerin ser xaka xwe êrîş dikin, Êzîdiyan dikin hedef. Gelê miletê Êzidî, gelê xelkê Şingalê weke hûn dibînin doh vî çaxê di kurên Êzidî, di cangorî, Di xweşmêr civaka Êzidî ji aliyê dijminê de Xwedê ve hatine hedefgirtin. Ev alîkariya alîkariya xwefiroşên bêdîn ew ê dînfiroş, ew ê bêdîn, ew ê xwefiroş, ew ê destê xiyanetê destê xiyanetê. Dirêjî dijminê dikin û xortên Êzîdiya têne hedefgirtin. Her ku cangorî li vê vî erdî vedere em tê sekinîn. Her ku li vê derê hatine hedefgirtin. Serfirazî û serbilindiya ev rastî rehetiya. Em li vê derê dibêjin serê malbatê şehîdên me sax be, serê kes û karên wan, eşîr û miletê wan, serê Êzîdxana me sax be, serê miletê me, serê gelê me sax be, serê Serok Apoyî sax be. Bijî berxwedana Şingalê, bijî sebr û sebr û berxwedana Îmralê. Bijî Êzîdxana delal. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bimre îxanet, bimre îxanet. Bijî Serok Apo. Îxanet dijminatiya gel e. Îxanet nûkertiya dijmin e. Îxanet firotina keramet, milet û welat e. Gelê Kurd. Gelekî azadîxwaz e. Ti caran. Qirêjiya îxanetê di nava xwe de qebil nakin. Her kes bila bizane. Belê Necîm Sûsin piştî sih salan ji girtîgehê derket. Necîm Sûsin sala 1993 an li Hezexê di 24 saliya xwe de hate girtin. 54 54 salî ji girtîgehê derket. Dema nû hate girtin 50 rojan di îşkencê de ma, cezayê muebetê lê hate birîn. Necîm di lîsteya girtiyê nexweş ên ÎHAD'ê de cih digire. Endamên TUHAYDER'ê, HEDEP û malbata wî li ber deriyê girtîgeha Amed hejmar didu Necîm Sûsin pêşwazî kirin. Necîm Sûsin li gel girsiya wî pêşwazî kirin çû mala şînê ya Bahatîn Demîrcan li navçeya Amed Rêzanê li wir ev axaftin kir. Sih sal e Sih sal ne demekî hindik e, temenek e. Em ji bo gelê xwe ketin girtîgehê, me li wir li ber xwe da û niha jî Em ê tevî gelê xwe têbikoşin. Belê berê xwe bidin Bexda li herêma Kesk a Bexdayê teqînekê mezin çêbû hate diyarkirin li Bexda taxa Kerate ku nêzî herêma Kesk a Ewlê ye teqînekê mezin çêbû lê derbarê teqîn û encamên wê de tu agahî nehatin bidestxistin. Çavkaniyên herêmî destnîşan kir ku li devera teqîn lê çêbûye Balyozxaneya Amerîka û gelek sefaret û nûnertiyên welatan hene. Belê guhdarên hêja faşîstan êrîşî Gura Uğur Kaymaz û bavê wî kirin. Gura Uğur Kaymaz û bavê wî Ahmet Kaymaz li Qoserê goristana taxa Pirîketê ne. Ahmet Kaymaz û lavê xwe Uğur Kaymaz ê danzdeh salî bû, 21 Adara 2004 li Qoserê li ber deriyê mala xwe hatin gulebarankirin. 13 fîşek li Uğurê danzdeh salî ket. Du êrîşî gora Uğur Kaymaz û bavê xwe ye li goristana Pirîketê kirin, kêla goran şikandin. Welatiyan ku piştî gor çêkirin agahî dan malbatê. Dayika Uğur Kaymaz Makbule Kaymaz êrîş şermezar kir wiha got, Ne tesadûfe êrîş di salvegera qetilkirina Uğur û bavê wî de çêbû. Ev 19 sal in ez edaletê dixwazim. Lê min edalet nedît. Niha jî êrîşî gora lawê min û hevjînê min dikin. Mala xelkê Xelkê me ava be, çawa dîtine ku gor hatiye xirakirin, çûne çêkirine û paşê xeber dane me. Xwedî li Uğur û bavê wî derketin. Kurdan di gorên wan de jî rehet nahêlin, lê çi dibe bila bibe em ê hesab ji kujeran bipirsin. Belê rayedarekî Amerîkî got, heft kes di êrîşên hewayên li Sûriyeyê de hatine kuştin. Rayedarekî Amerîkî destnîşan kir ku di êrîşên hewayên li dijî avahiyeke perwerde li nêzî Bûkemalê ya li Rojhilatê Dêrazûrê hin kes hatine kuştin, kesek jî li nêzî Meyadînê hatiye kuştin. Çavkanên herêmî gotin ne cara yekî Amerîka ev cara yekî Amerîka eşkere dikir ku di êrîşên wan ên hewayên li dijî komên girêdayî Îranê de hin kes hatine kuştin. Amerîka wan koman bi pêkanîna êrîşa li dijî baregehên Amerîka yên li Sûrî û Iraqê tawanbar dike. Wezîrê Parastinê Amerîka Lloyd Austin jî eşkere kiribû ku eger êrîşên wan li dijî hêzên Amerîka li Iraqê û Sûriyê ranewestin, ew ê derbên giran li komên girêdayî Îranê bidin. Belê guhdarên hêja ba wekî pele daxuyaniyê kêjekê heye bi boneya 25 mijdarê roja tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê. Kêjekê dibêje em vê rojê.